Bileztir gure guro, bileztir. Berî ku me zevt bike. De gure guro, de. Ah gure guro, ev stirgulên deştê ne. Ah. Diya min teqez dikarî van bi kar werîne. Te dît? Ê, oh. Ev kevan dirêj e. Tu dîsa li virî. Te soza xwe anî jî. Ez pir bextewar im. Kevan dirêj ev rast e. Em ê heta hetayê dost bimînin. Kevan dirêj, tu dîsa bi xêr hatî qebîlê. Wek tu mala xwe bi tev bigere. Birako, tu difikirî ku te çiqasî li cem me bimînî? Wê Buffalo di demeke nêz de dîsa li newalê bin û wê nêçîra mezin dest pê bike. Qet nebe heta nêçîr biqede bisekine. Ger tu me re werî nêçirê wê qebîle pir kêfxweş bibe birayê delal. Zinarê aram û awirbaz mafdar in. Bi me re were nêçirê. Ji kerema xwe re kevan dirêj. Tu pir ji zû de çûbû û gelek tiştên min hene ku ez ji te re bibêjim. Gelo ev tê wateya ku tu bi me re bimînî? De de. Hayde bibînin bê hespê nû çiqas bezaye. Gure gure. Zû gure gure. Bilezîne. Haydi. Zû. Tu dizanî pêdiviya te bi çi heye? Bi hespekî. Tu dizanî ji bo çi? Ji ber ku ew ê ne tenê hesp be. Wekî din jî wê bibe hevalê te. Tu yê qet tenê nemînî. Li seranserê geliyê wê yekî bi te re bireve çêbibe. Ew ê te biparêze û tê jî wî parêzî. Wek min û hevalê min Goreguro. Belê kevan dirêj bi cî wisa ye. Pêdiviya te bi hespekî mezin heye. Bi brûskeke mezin dibe ku ez biçûk bim lê ferqa min a ji hevalê te yê mezin ez qet di çem wernebûm. Bi ya min divê tu ji bo kevandirêj hespekî mezin bigirî. Ger ev xwesteka kevandirêj bi ser çava. Ez zanim bê ew çi dixwaze. Wî bi xwe ji min re got. Ger wê kevandirêj bi me re were nêçîra bufalayan, wê hespek ji bo vî karî baş bibe. Hingî pirsgirêk, em ê hespekî têra xwe mezin li ku bibînin? Min bihîst ku li rex çiyayên pîroz keriyek hespên kovî û mezin jî hene. Pir baş e. Spas bavo. Dibêjin bi heywanan re serbilind û pir dijwar e ku mirov bawer bibe. Dey, dey. Dey, bileztir gure guro. Me derbas dike. Oh, dey. Ev çiyayên pîroz in. Em hatin kevan dirêj. Hê, ev hesp ji hespên malê qet ne mezintir in. Bibore kevandirêj, em belasebeb ew qas rê hatin. Wa, ev hespê herî mezin ê heya niha min dîtiye. Ev hesp tam li gorî te ye. Haydê min nêzîk bibin. Dê, dê! Haydê gure guro. Nîşanê vî hespî bide bê tu hespekî çiqas baş î. Dê, haydê, dê! Tu ji min bipirsî ya karê em bi vî awayî qet nikarin. Erê, teqez. Hêdî hespê mezin. Em naxwazin xisarê bidin te. Tu kî yî xortiko? Tu çawa zimanê me diaxivî? Navê min Yakarî ye. Ez ji dereke pir dûr hatim ji bo ku te bibînim. Ka navê te çi ye? Navê min Ewre Asî ye. Niha min tenê bihêlin. Rihê hespê mezin. Ev hût kî ye? Xwe bide alî kevan dirêj, a navê te biperçiqîne. Kevan dirêj tu baş î? Derek te êşiya? Min ji te re gotibû ya karî bi vî awayî nabe û bi talûkeyî. Ah, binêre li wir e, me dişopîne. Kevan dirêj li te dinêre. Ez bawer im berê zilamekî wisa mezin nedîtiye. Em ê çi bikin? Ew pir bi lez e. Tu bi ku ve diçî gure gure, were vir! Hela ez biceribînim ya karî, ez ê vegerim. Temam Ewrê Asî. Navê min Gureguro ye. Ma ew zilamê biçûk te şand vir. Çima çi ji te dixwaze tu dikî? Tu şaş Ewrê Asî. Ya kar ne ez beniyê min e, ew dostê min e. Ew hewtê bi we re rêwîtiyê dike kî ye? Navê wî Kevandirêj e. Ew ji hevalê min e. Erê, baş e. Ger tu dibêjî ew ê li min siwar bibe, tu xeletiyekê pir mezin dikî. Ji ber ku berê ez wisa bi tund tevgeriyem ez xelet im. Niha hesp li hemberî me bi tevdîr tevdigere. Ev çi ye kevandirêj? Jaguarek! Wê bêhna xwarina me xwariye çûbe wî. Kevandirêj bisekine, bernede! Ew tenê birçî ye, tiştekî din tune ye. Ez zanim tu çi difikire. Ev perçe goşt wê wî demekê dirêj ji me dûr nehêle. Xwedê bike ew gureguro rastî hev neyên. Tu çima ji însanan hez nakî? Tu karî li cem wan jî azad be. Tu dibêjî ez dixwazim azad bim lê tu qet ji vê geliyê derketiye? Na! Hingî te deştên mezin û golên mezin nedîtiye. Di derheqê çolan û însanan de bi tiştekî nizanî. Qey wê xortê biçûk dixwaze tu vê bikî? Ji wê bêtir dixwaze. Ew bin bawer e. Ez jî bi wî bawer im. Baş e, ger ev hût bibe hevalê min, ew bibêje çima ez mecbûr im bikim? Na, ew her tim tiştekî di destê te de ye. Heya karê destûrê ji min nesîne qet li min siwar nayê. Gure guro, tu li ku yî? Te destûr da hevalên xwe ku min zaf bikin. Na, min qet tiştekî wisa nekir. Ez bawer im ku nêta wan baş e. Ez bawer im. He? He? Jaguarek, bire ve gure guro, here aniha. Ah, li nav berûşkan miqate be. Ez ji bo te pir qilqilîm. Ewrê asî netirse. Wê kevandirêj birînên te rehet bike. Stêrgula deştê ji bo em birînên ewrê asî rehet bikin tiştê pêdiviya me pê heye ew e. Binêrin, ez rehet bûm. Ew xweşik e. Hey, çi bû gure guro? Temam tu jî xweş dikî. Hey, ji xwe re lê çawa lev dû dikin? Maşalê ewrê asê biryarê bide ku li cem kevan dirêj bimîne. Kî berê vegere wargehê ew ê qezenç bike. Ev ya karî û kevandirêj na? Wan ji xwe re hespek dîtine.